Bawer bike. Çîp reş e û qît zirav e, laşê wî jî lewaz e û birçî ye. Dev qîç e û diran kêser e, lêv tirimîn e. Por hinc e û genî ye. Bêhna genî ji kîlometrekê ve jê hildikele, gotin û ramanên wî jî wek wî genî ye. Xwarina wî qumqumok û şajî ye. Vexwarina wî mîza hiştir e. Ne dizanê bixwîne û ne jî dibîse. Tenê dizanê bikuje û bidize. Hatî bide me baweriya xwe. Em Kurd xwediyê şehristaniya bi hezaran salan, xwediyê çand û çandiniyê, xwediyê ziman û dîrok, xwediyê av û kaniyên jîn û jiyanê, xwediyê alfabeya mirovahiyê, xwediyê pirtûka pîroz, xwediyê dar û daristanan, xwediyê felsefa hezkirinê, xwediyê kedîkirina ajalan, xwediyê aştiyê û azadiyê, hişyar be Kurdin û hişyar be Kurd û ma çawayê birçiyê her tiştî wê te têr bike û kêfxweş bike. Bawer bike ji min û were hişyar be, hişyar be Kurd û hişyar be Kurd û dijminê bav û kalan nabê dostê lawan.